خویایە گۆ دیگەستێر کامەدا تو جانداران بە قاسی دینۆزۆران ترس نەخستێت دلێمە. دینۆزۆرê pêşî kêm zêde berîn 245 milyon salî di serdema Triasê de derketine holê. Wî wextî hemû parzemînên dinyayê bi peve bûn û yek perçe bûn. Ev parzemîna bêhempa bi navê Pangeya hate binavkirin. Di nava milyon salan da Pangeya ji hevveqetiya û hêliş dînozor li dinyayê belav bibin. Vê veqetandinê rêya adaptasyon û cûrbecûriyeka nû vekir. Gelek cûreyên dînozorê nû derketine holê. Gorî hinek taxmîna heye go li ser rûyê erdê ji hezarî bêhtir cûreyên dînozora geriya bin. Hemû dînozor ji marîjokê go bi navê Archosaurus têne naskirin çêbûna. Piştî vê dînozor li gorî şikl û hêla qorka xwe de veqetine bêşên bi navê Saurischia û Ornithischia. Di dînozorê bêşiya Saurischia Tyrannosaurus Rex û Brachiosaurus da hastûyê qorikê pubis li pêş û jêr dimîzêne. Di dînozorê bêşiya Ornithischia Stegosaurus û Hadrosaurus ev hestû li paş û jêr dimîzêne. Di her du bêşiya de jî di nav meznahiya wan da cudahiyên gelekî mezin hene. Hinek bi qasî Compsognathus ji mirîşkekê hinekî mezintir bûn. Hinek jî mîna Dreadnoughtusa 25 metra û 65 ton bûn. Diyetê dînozoran ji hevcuda bûn. Yê giyaxwer û goştxwer hebûn. Hydrasaurus giyaxwer bûn. Diranê wan gorî go giya û darê hişk bixwin pêşketibûn. Dînozorê goşxwer jî hebûn û ji sedî çilê dînozora ji wan pêk dihat. Zaniyar taxmîn dikin got dînozora da tevgerên civakî jî hebûn. Deinonychus û hinek cûreyên dîtiren de nêçîra xwe bi keriya re dikirin. Ji dewsalên gêwan xuyakê got gelek cûreyên wan bi hev re koç dikirin. Piştevan nîşanî me didin got car caran ji bo yî got hêkê xwe bikin ji salê heta salê got çîdeverê dî jî kirine. Lê nêzîka berînha 66 milyon salî neslê gelek dînozoran qeleha. Sedema vî tiştî hê jî em nizanin. Agahiya herî baş ketina asteroîdekê ye. Ji xeynî vê dibe got sedem nedî jî hebin. Gava got asteroîd li dinyayê ket, popülasyona dînozora ji xwe kêm bûbû. Piştî ketina asteroîdê gelek cûreyan jiyana xwe berdewam kir û hineka jî paresandin derbas kir û veguherîn halê çûkê rojama. Dinyayê tu carî candarên bi qasî dînozoran mezin nedîtin. Lê bi xêra nevî û fosîlên gol pey xwe hiştina, mîrata wa îro jî berdewam e.